Ev der gundê Marînê navçeya Nisêbîna Mêrdînê ye. Marînê bajareke mezin yê şikeftan e. Em niha dikevin gund, her cî bi şikeftan tije ye û ev hesteke cuda bi mirov re çêdike. Asûrî, Roma, Bîzansî bûne desthilatê van axan. Ev nîştecihê gund e, me li rê de dît û xwest bi me re bibe alîkar. Bi taybetî li ser pirsgirêkên gund sekinî û cihên wê yên dîrokî jê bi me da nasîn. Erê em vir em 24 pênc mal in. Pêş xwedî dikin, dewêr xwedî dikin, erd merdawa çênin. Geştiyar tên vir turîst? Xwedî ne tên ne zehf. Tu bikê nekê yanî gundê me hinî bêxwedî maya. Ji ber ku yanî gund vala bû, cake dî ava bû, çend cara vala bû ava bû. Ku lêkolîn lê çê bûban em bêjin dewlet lê bûban e xwedî em bêjin. Gundê me yanî tarîxê dibêje gundê me gundkî kevn e. Bêje em heywanciliqê li bikin. Di gund de mesela kele heye em bêjin çend dêr li gund hene, çend camî hene ê kevin. Heta ser tehta kelehê ya dikêm bêjin sala dawê dibêje belîlî me zemankî pêve ev keleh ketiye destê misilmanê hekimiyeta wê. Yanî ne zemanekî em bêjin ji kevin de mesîhî jê çûne. Wek em bêjin dora bawerke 60 70 salî jî ez bawerim dora 60 70 salî hê mad newal bir hebû. Belê 60 70 sal berê. Belê niha hemû misilman in tê de. Ha niha hemû misilman in. Belê. Cihê wê kevin ku derê ye? Ê mesela ez bijim te ev kelhe heye. Kelle heye, çend dêrê wê hene, hikûmet qonaxiya wê heye, cezaviya wê heye. Ez dibêjim ev jî meşayîx meşayîxê me ya ev jî yanî cihê wî camî ya. Belê. Di cih sê ciha camî tê hene, çar pênc ciha dêr tê hene. Yanî yê ku em zanin mesela tabî mesela wextê ku em ji zarwê mesela bavê me ji me re got em ji zarwê xwe re bêjin hûn dana bê ema yanî tiştê ku em zanin pênc çar pênc dêrê wê ne sê çar camiyê wê ne gelha wê ya hikûmet qonaxiya wê ya cizaviya wê ya. Zemanê xwe de Misilman û Suryanî bi hev re jîne. Zemanê xwe de ev tariya Misilman e tara barabir ya Suryaniya ya. Yanî ne hevdû de yaşamış bûna. Belê. Niha Suryanî tê de nîne? Na, niha em yanî Misilman tenê. Zamanê kevin ew ew na camiya. Belê, ewa li jor. Ew ewa li wî alî. Belê. Ew li wê bistî ew camiya. Ev jî camiya. Belê. Di vir de jî camîk heye, teliyê ku em zanin. Erê. Yanî ji tehtê kolana cihê cihê malê beliya. Û di vir de mesela ev dêr e. Belê. Ya hay wî alî jî dêr e. Çar pênc dêrê me ne werhatin. Û ev jî ev jî keleha. Belê. Ev jî keleha yanî dîroka gund mesela bêjin gund gelkî kevn e. Riya kelehê heye lê melûm e ji ber ku zemanî de xera bûya. Erê. Tu bikê nekê goneyê liyê gund bin hema hema riyayê nemaya. Ev kelha Marînê li ser tehtê hatiye avakirin. 12 bircên wê hene û 1500 metre bilind e. Li gorî hinek gotegotan, dema Tîmûr diçe Cizîrê, xelkê Marînê li dijî derdikevin û ji ber vê yekê rûbirûyê êrişeke giran tên. Tê gotin ku ji wê rojê şûn de Marînê nehatiye ser xwe. Belê ev ne êrişa dawî bû. Heta salên 1994 an rûbirûyê gelek êrişan bûye û gelek caran xelkê wê koçber bûye. Em her yek ji cihekî ne ez bijim. Ez bi xwe Şirnex Qilabanê vana ji Malatiyê hatine. Ê ku meraqlî jî hene, ê ku tirû jî hene û ê ku mêvandarî jî hene. Tabî tu bikê nekê yanî hinî em bêjin em wilo ne rehet. Eger rêya we bi Nisêbînê ket, bêguman serdana Marînê bikin. Marînê bajareke mezin yê şikeftan e.